Partiya Saadetê li Enqerê navenda çanda Nazım civîna danasîna namzedê Enqerê çêkir. Di vê civînê da namzedên serokên bajarên Enqerê û 25 navçeyên Enqerê jî hate diyarkirin. Li Tirkiyê xeyrî Partiya Saadetê hiç partiyek li 25 navçeyên Enqerê namzed dernexistine. Li ber îtifaqan navçeyên Enqerê jî aliyên partiyên îtifaqê hatiye belavkirin. Dest Partiya Saadetê tenê li hemû navçeyên Enqerê namzed diyarkir. Di civîna danasîna namzedê Enqerê da serokê giştî yê Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu hikûmeta Tirkiyê bi alîkarî dayîna Amerîkayê tevambar kir û got Meclisa Amerîkayê di dema Lozanê da sînorên Tirkiye qebûl nekiriye. Birinci Cihan Di şerê cîhanê yekem de heta niha qedera sînorên Tirkiye hate diyarkirin. Welatê me rastî gefên welatên din hatin. Ev rastteqînek e. Amerîkayê her çiqas beşdarî peymana Lozanê nebûn jî, sînorê me yê ev ro bi awayekî hikûmetî qebûl kirin. Lê di meclisê de derbas nekirin. Anku Amerîka hey jî sînorê me ev ro nanase. Karamollaoğlu di berdewamiya aqabtina xwe da dibêje, di dabeşkirina herêmê da projeya rojhilata navîn ya mezin Dewleta Yektiya Amerîkayê kir rojevê. Serokên AKP Recep Tayyip Erdoğan jî hevserokatiya vê projeyê kir. bundan 30 sene önce Ji vî 30 sal berê sînorên banderan dê çawa bi nexşa projeya rojhilata navîn ya mezin xêz kirin û weşandin. Ev hevalên me yên xwe ne nas ku ev roj desalatiyê dikin, lê ev roj hevserokatiya projeya rojhilata navîn ya mezin dikin. Nav 25 namzedên navçeyên Enqerê da namzedê navçeya Haymanê Aytekin Yüzer, Kurdekî Şêxbizinî. Aliyê qezenkirina navçeya Haymanê da Yüzer bi xwe gelek bawer e. Min Aytekin Yüzer e. Min ji Haymanam. Kirmancım, belediye başkan adayım. İnşallah kazanmış hekim. Lekü dünya Kirmancı est. Selam aleyküm. Ve izin kula İseçmezi bana farkı frek gavro kazanmışkin. Namzedê Partiya Saadetê yê Enqerê Mesut Doğan hate diyarkirin. Li Enqerê Mesut Doğan wê li beramberî namzedê CHP Mansur Yavaş û namzedê AKP'yê Mehmet Öz Hasekî pêşwazî bike. Eyüp Demir, Denge Amerika, Enqere.